على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan sûreteke di Qur'ana Ezîm de Pêxember aleyhî selatu weselam dê vê sûretê pûrî min gewr kir. Û qasa ayeteke giran bû ser Pêxemberê me aleyhî selatu weselam de daket gowanî got. Û qasa barî wî giran bû aleyhî selatu weselam. Qur'an gişkî giran e. Bes hinek ayet ser Pêxember aleyhî selatu weselam de daketin. Pêxember aleyhî selatu weselam heta ku ku sûreteke Qur'anê pûrî min pê re gewr bû aleyhî selatu weselam. Kîjan sûreta bû ku Pêxember aleyhî selatu weselam ser wanî şûr kir. Ku vê sûretê pûrî min gewr kir. Sûreta Hûd. Sûretê Hûd de kîjan ayeta bû ku Pêxember aleyhî selatu weselam ve got, Ku wextê Xwedê Teala pê re got Festeqim kema umirt, Îstîqame bike, bimeşe gor ku Xwedê Teala dixwaze ne gor ku dilî te dixwaze. Va kelamê Xwedê Teala ne. Festeqim kema umirt bi Pêxember aleyhî selatu weselam re got. Îstîqame bike. Gor here gor ku Xwedê Teala dixwaze ne gor ku dilî te dixwaze. Ê me va ayeta ke eno ku ji me re daneketî bînî ku em nabîsne, bînî ku va ayeta ne ji me rê. Meno Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku vê ayetê porî min gewr kir. Wiqasa barekî giran e. Wiqasa ayeteke giran e ku wextê Xwedê Teala bi me re dibêje, Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an. Me va Qur'ana ser çiyan de daxista wê çîpî bîşiyana. Xuşû tê ketana ji kelamê Xwedê Teala. Em jî viqas Qur'anê dibîsin, viqas ayetan dibîsin em pê tesîr nabin. Wiqasa zemanek xerab bî, wiqasa milet gor dînekî bi kîvî xwe dixwazin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got vê ayetê pûrî me gewr kir, got ino pêxemberê Xwedê Teala vê şorê dike û yê bînê me jî tesîr nabine bi kelamê Xwedê Teala. Wiqasa zemaneke gelê misilmanan Got vê ayetê bînî got em nabîsin. Festeqim kema umirt rast ayeteke pir e zor e. Ayeteke pir e çetin e. Ayeteke pir e bi mane ye. Bes bînî got me manî wê fehm nekiriye. Festeqim kema umirt îstîqame bike gor got Xwedê Teala dixwaze ne gor dilî te dixwaze. Dînekî bi kêfî xwe dixwazî. Em jî niha hinek ayetê Xwedê Teala em dibîsin hinek nabîsin. Hinek pê şer hinek darin pê hinek kana narin. Meno Xwedê Teala dibî her tiştî we lazim gerek e bînî ku ku Xwedê Teala dixwaze. Bînî ser sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam gişkî. Te ne herî nemê bikî û herî faîzê bikî, herî nemê bikî û herî derewan bikî li hev nê. Yanî çi fiil be însan muqarene bike vegere ser Quran û sinetê. Festeqim kema umirt vê şûrê dum însan bi xwe re bike vê ayetê. Îstîqame bike gor ku Xwedê Teala dixwaze. Yanî bînî niha milet pir dibêje dibê her tiştek bi riya xwe. Va şûre şaş e gelê misilmanan. Ne her tiştek bi riya xwe. Her tiştek ser Quranê û sinetê ye. Festeqim kema umirt Îstîqame bike gor Xwedê Tealan dixwaze, gor şer'ê Xwedê Tealan bimeşe, gor sinetê Xwedê Tealan ku dinyayê de çê kirî, gor ku ayetê daxistî, gor ku kitabê û sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje bimeşe. Ne gor ku kêfî xwe bimeşî, hinek ayet bibîsî hinekan nebîsî. Benî Îsraîl, miletê berê çi re musîbet û bela ji wan re hatin? Miletê berê çi re tofan û û her tişt li wan dibû bela û musîbet dihatin ser wan de? Le'no wana ayetê Xwedê Tealan ê dilî xwe dixwastin li pê diçûn. Ê dilî xwe nadixwastin li pê nadiçûn. Na miletî me jî pir werga bî. Ka va ayeta di heyatê me de festeqim kema umirt bîna ku Pêxember aleyhî selatu weselam got vê ayetê pûrî min gewr kir. Wextê Hebîbê Xwedê Teala ne aleyhî selatu weselam dibê vê ayetê pûrî min gewr kir çira pûrî me gewr nakê? Dile saxlem bin ku heta bi Quranê tesîr bibin. Dile saxlem bin ku heta va Qurana va ayeta li vî dilî xê ku pêr biêşê, pê bifikirê ser de. Festeqim kema umirt. Eceb heyatê min bînî ku Xwedê Tealan dixwazê. Ez kêfî ku Xwedê Tealan dixwazê û ser sinetê û Quranê dimeşime, lê ez dîn bi kêfî xwe dikime. Na pir însan hê dîn bi kêfî xwe dikê, tu li halê wî dinêrî, ne gor vê ayetê ye festeqim kema umirt na. Festeqim kema regibt xwe re çi dibêje yanî. Îstîqame gor dilî min e, ne gor Quranê û sinetê ye. Hinek ayeta xwe dibê, nimiya xwe dikê, ge diterikînê, rociya xwe digire, ge diterikînê, malê xwe nêdurxî, qîzê xwe nêdurxine, cîda nimê dikê, va tişta nabê. Îstîqama îsîn gur ku Xwedê Tealan dixwaze Eleykumesselam û Rehmetullahî we Berekatû. Yanî heta dibê Xwedê Teala dibê î îstîqame bikê. Î rê Quranê û sinnetê herê. Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû. Î îman bi Xwedê Tealan anîn, bi axretê anîn û îstîqama xwe meşiyan gor Quran û sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam. Va natirsê. Tetenezzelu eleyhimul melaîketu ella texafu wela tehzenu. Heyatê xwe gişkî ser Quranê û sinnetê. Heyatê xwe gor ku Quran û sinnetê dimeşê. Heyatê xwe gor taetê Rebbî xwe kirî. Ti kêmayî li cem tune. Ti texsîr heqê Xwedê Tealan texsîr ku em çiqas bikin texsîrê me bi heqê Xwedê Tealan de hê. Di îbadetê de hê. Ema qasî ku ji dest derdikevê ji Rebbî xwe hez dikê. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam hez kirî, li dinyayê meşî gor Quranê û sinnetê, vaye serê sekeratê de Xwedê Teala di Quranê dibêje tetenezzelu aleyhimul melaîke. Melaîke wê dakevne ser e. Serê ku kê rihê wî kaş kine, Ella texafu wela tehzenu, metirsin. Xeman mexwe. Tu li dinyayê gor ku tu Quranê dimeşiyayî, gor sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşiyayî, metirse. Ve ebşîrû bîlcenneti letî kuntum tu'edûn. Me sozê dayî te. Me bi wan re got hûn ser Quranê û sinetê herin. Rebbî xwe nas bikin. Gor werga herin, xema mexwin metirsin, cennet me ji we re hazir kiriye. Va însanê ku îstîqame ku dimeşê, va însanê ku gor Quranê û sinetê dimeşê, sirê sekeratê dinê sire sufetî xwe yê xweş e, bi ken e, rûkê xwe yê xweş e, xema naxwe. Wextê ku melaîkan dibînê, melaîkê gewr in, sufetî xwe yê gewr in, têne cem me, we çaxê bînît xweşiya ke darê dilî wî, we çaxê sufetî wî pê re xweş dibe. Xwedê Teala wê qismetê me ke înşeallah. Nehnu ewliyaukum fil hayatid dunya ve fil axire ve lekum fîha ma teştehî enfusukum ve lekum fîha ma teddeûn nuzulun min gafûrin rehîm. Dibî wextê ku melaîke de dikevne ser mizgînê dinê kî tu li dinyayê ser sinetê bûyî, tu dinyayê ser Quranê dimeşiyayî, xema mexwe, li axretê jî metirs. Û çi dixwazî di cineta Rebbil Alemîn de hê ji însanê îhane gor Quranê û sinetê dimeşê. Însê ku êhane gule şorê Xwedê Tealan dikê, ne hinek ayet dibîsê û hineka jî nabîsê, gişkî heyatê xwe ser Quranê û sinetê ye. Ayeteke dinê de ya Xwedê Tealan dibêje dibê Innellezîne qalû Rabbunallah. Innellezîne qalû Rabbunallah. Êhane gotin ku Rabbê me Xwedê Tealan e. Rebbê me Xwedê Teala ne ew her tiştî emre ser me kirî di Quran û sineta Pêxember aleyhî selatu weselam thumme isteqamu Xwedê xwe nas kirin pê re îstîqame meşiyan. Şerefa mezin di dîn de ino tu Rebbî xwe nas bikî berî giyan. Tu yekî nas dikî pê re jî hez dikî. Însan Rebbî xwe got rind nas bike heta ji Rebbî xwe hez bike ku çi emrê wî hat zanibe ji xêrî wê ye. Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû fela xewfun aleyhim wela hum yahzenûn di ayeteke dinê de dibêje Xwedê Teala. Ew ê ku îman bi Xwedê Teala anîn û gor Quranê û sinetê meşiyan bira ewna xeman nexwin. Fela xewfun aleyhim wela hum yahzenun. Vana natirsin înşeallah. Huzn nare dilî wan, tiştekî poşman nabin. Ino me viqasa îmek dî. Viqasa me nefsê xwe tiştan heramî dûr xist. Me viqasa emrî Xwedê Teala gulê dikir. Dinyayê me pir zor zorbûn kişand. Em niha poşman nabin ino ew zorbûna me kişandî. Em niha poşman nabin ino me te'bê li dinyayê dî. Viqas êmek dî. Viqas me nefsê xwe tiştan heramê dûr dixist. Hîro Xwedê Teala dibê ulaîke eshabul cenne. Vana êhana ku Xwedê Teala nas kirî, ji Xwedê hez kirî, gur Quranê û sinetê meşiyay, dibê vana Xwedê cinetê ne Xwedê Teala dibê xalidîne fîhe, du me têda ne jê dernakevin, fîhe cezaen bîme kanû ye'melûn. Cezayê wan e cinet gur emelê ku kirî. Emelê wan jî gor Quranê û sinetê ku dimeşiyay gelê misilmanan. Heta dibê eshabî dibê radiyallahu anhu dibê li cem pêxember aleyhi selatu weselam e rûniştî bûn. Sehabî gişkî rûniştî bûn. Dibê yek hate cem pêxember aleyhi selatu weselam. Got ya Resulallah Îslamê de qulnî qewlen ew şorekê min re bêje ez dû te bi kesî re pirs nakim tiştekî ya Resulallah aleyhi selatu weselam. Tiştekî tenê min re bêje. Got qul amentu billahî thumme isteqim. Hedîseke çûk e. Qul amentu billahî thumme isteqim bes. Got em gule vê hedîsê tenê kim besî me ye. Kelamê Pêxember aleyhî selatu weselam. Pê re got, Îmanê bi Xwedêyê xwe wine û pê re duzgûn dorxibe, rast ser Quranê û sinetê bimeşe. Wî sehabî werge, Qul amentu billahî thumme isteqim. Wextî însên amîn yanî însên ku îmana xwe bi Xwedê Tealan anî, Zanibû cinet û cehenime hê, zanê hesab hê, wê bitirsê hesabê xwe bike, hesabê rê qiyametê bike gelê misilmanan. Elhemdulillah ala ni'metil îman înşallah. Xwedê Tealan bi qismetê me giyan ke me ino însanê bike însanê saxlem. Ew îhane dibê vê ayetê gor vê ayetê dimeşê gor Rebbî xwe nas dike gor Quran û sineta Rebbil Alemîn gul dinyayê çêkirî Xwedê Tealan em şandine ji hikmetekê re em şandine ku qullixê jî re bikin em şandine ku îbadetê jî re bikin fe Xwedê Teala me ji wan bike înşaallah. Divê heta rokê Pêxember aleyhî selatu weselam sehabîyan re got, Ku sefê xwe nimê bişidînin. Berve hev werin kes jî emelê we we xelas nake. Emelê we we kesî xelas nake. Got heta te bê ya Resûl got heta ez bim heta Xwedê Teala gul min rehmê neke. Bira em gişkî va qenaetiya me bê. Ino em nimê dikin, rocê digirin, îbadet ji Rebbê xwe re dikin gor ku Xwedê Teala dixwaze. Bes bira nê balê me ino ku em vê emelî di cinetê kevin. Va emelê me me kesî nake cinetê ku heta Xwedê Teala me rehmê neke. Îhanî ku kirî rizqê te, ku te vê derzê guhdarî kir. Îhanî ku kirî rizqê te, te anî camî. Î kirî rizqê te nimî Xwedê Teala ne tîza. Her tiştî ku îbadet te kirî mebê ez dikim. Bê Xwedê Teala fedla xwe li min pir e, nimet li min kir ku ez wî kire qismetê min ku ez vî karî bikim. Ez nimê bikim, ez Rebbê xwe nas bikim, ez îbadetê jî re bikim. Vî zemanî me jî ku Pêxember aleyhî selatu weselam hedîs ne pir gotin, Ku el-qabidu ala dînihî kel-qabidi alel cemreh. Î dînî xwe bigire bînî komirek îr û destê wellahî. Wellahî vî zemanî wiqasa ku ino î hanî bi dînî xwe bigire bînî komirek îr û destê. Wiqasa çetin bî. Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû ka ê hane îstîqame bigirin ser dînê Xwedê Teala ser sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam. Wiqas çetin e ku tu zuqaqê re dimeşî gî bi çavan te dinêrin. Tu dimeşî gî li pê te qurfan dikin. Tu dimeşî filan dikin, dalxam te dikin. Wiqasa zemanekî çetin e. Ku ino î hanî ku dînî xwe bigire bînê komireke îr û destê bes mizgîn ji va însanan re ino Xwedê Teala gotî vana ehlê cinetê ne î hanî mileta bînê xerîban bixewinî. Dibê ku însan kanibe xwe dûrê heramê xe, xwe çito dûrê heramê xe. Ku wextê însan heyatê însên gî Quran bê, bi Quranê re dimeşî. Wextê te ku ku hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam hate balê îsên. Ku îhayn tiştekî biterkînî, sebî rizabûnê Xwedê Teala Xwedê Teala tiştekî jî xêr li te didê. Çilo îman dil keve weçe ku însan çavê xwe dûre heramê xist. Va çavana Quran nihêrî. Va çavana tiştî ku zane ino Xwedê Teala cinet jê re heram helal kiriye û tiştî heram jê re gotî menêre. Wextê ku ji to dibê divê ma teqerrebe îleyye ebdî, wextê ku însan ber ve Xwedê Teala dare bi îbadetê, bi taetê, mabînî te û Xwedê Teala te çêkir bi zikrî Xwedê Teala, bi taetê, bi îbadetê û zikrî pir, we çayê va qelba xûnê dide giderê. We çayê zikrî pir dêline ti li heramê nenêrî. Zikrî pir dêline ti zimanê te xeybetê û şorê xelkê nekê. Wextê ku însan meşiya di ziqaqê re dibê elem ye'lem bi enne Allahe yera va ayeta ku însan bi xwe re bê elem ye'lem bi enne Allahe yera ma tu nizanî Xwedê Teala te dîbînê ye. Wala ye'lemu xaînetel e'yun yani însan divê di kunî çavê xwe re dinêre di bin çavê xwe re. Însan ku divê di balê xwe kê ino ez çavê xwe ji to bizîvirim Xwedê Teala min dîbînê ye. Xwedê bi min re ye. Ku însan vî tiştî bêje bi xwe re dûm nefsê xwe re, xwe we îman bêlînê ino tiştî heram nenêre nezra ke yanî derbekê binê çi nehf li te kir, çi fayde li te kir. Wê derbas bê her rê bes gunê xwe yazmiş wê bîne Ibn el-Qeyyim got, Guneh derbekê tu dikî bes eserî wê dibînê. Çiqas te paşta vedigerînê. Nefs jî Dê bînî însanî bînê zarî wextî dê şîr dimêjînê wê. Ew nefsa werge ye. Zarên çiqas ho bikî şîr ho dibe salek didi jê qut nabe. Bes ti şîre vekî şîre vedibe. Nefs jî ku tu ho nekî goştû dûm rê Xwedê Tealan de here wê nefs ho be kîf xwe wa here wa were. Ema we çayê bînî hesparekî te rind girt we çayê we nefs gule te kê ye. Wala ez ê li Sûriyê me, li Sirûcê rûniştî me. Wala Tirkiya min Tirkiya min ez zeyîf e. Ez fehm dikim bes zor şorê nikam zor vegerînim yanî. İnşallah va qira me heye inşallah. Kanin mîna gotî î suala xwe hebe î tiştekî dixwaze pirs ke bişînên me re em e tercüme bikin em e inşallah cewabê bişîne inşallah. Bîzna Xwedê Teala. İnşallah biz ne Xwedê Teala got çi fetwe hene çi sual hene got î qenî me de konê yazmiş ke em kon cewabê pêdin inşallah. Biz ne Xwedê Teala. Sabî Xwedê ji wê razî bê inşallah. Xwedê Teala me ser rêya heq şaş neke inşallah. Me got Pêxember aleyhissalatu vesselam got vê ayetê got Festeqim kema umirt îstîqame bike gor got Xwedê Teala dimeşê. Got îstîqame bike gor got Xwedê Teala ji te tişto xwest. Xwedê Teala emrî wî di Quranê de ji to got tu gor werga here. Fe Xwedê Teala me bike ji wan însana înşeallah. Teban got em wextê vedikin jî vîdeoyan jî bela dikin jî Pir însan hene me got niha ku însan gihîştiye zemanekî bînê ku dînê xwe komirek îr û destê. Pir hene binê ku însanî xerabê bela dike. Vîdeoyan bela dike. Ê tiştê xerab bela dike kes tiştekî pê re nabêje. Bes ku xocak vîdeokî bela dike, tiştekî xêre bela dike tu dinêrî gişkî çi dilî wan de heye dibêjin. Cîda dalgan pê dikin, cîda şorê nexweş dikin, cîda şoran davinê kî, bes Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Wextê ku min ehlî cinnetê kirine cinnetê, ehlî cehennemê dê we va însana we dalxe pê dikirin, we va însana qurf bi wan dikirin, hîro cê wan cinnet e cê we jî êr e. Dinya va heyata enbîyan e, em ji enbîyan ne çêtir in. Divê ulema weresetul enbiya, ulema warisê pê enbiya anirin. Îl pê nebiyan her rê kê rî xwe bi zor bê. Rî xwe bînî rî enbiya ane. Enbiyaan hatine xêrê re tîza wana li enbiyaan dixistin, didane ber keviran, ji gund diqewitandin, ewna kuştin, çiqas enbiya hatine kuştin sebî xatirî de'wê, sebî xatirî kelîmet la îlahe îllallah, ino îbadetê ji Xwedê re bikin, ji Xwedê tenê bixwazin. Ino Rebbî xwe nas bikin. Werine rê xêre vê tiştî xerab biterkînin. Wextî ku însan de'wê xêre kir, kes te xwe lemîş nabe ilim însanî ku dixwaze tiştî pîs. Tiştî pîs dûn bela be ew însana dixwaze. Sağ ol Xwedê ji te razî be înşallah bi îzna Xwedê Teala. Xwedê Teala me ser rêya heq şaş neke. Xwedê Teala kê bi şor neke, biyaziya kê. Sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ew pişt însanekî ku rê Xwedê re dimeşe, Xwedê Teala cihê wan gî cennet ke înşallah. Xwedê Teala înşallah me dewam bikine înşallah înşallah dewam bikine bi îzna Xwedê Teala. Xwedê Teala çi siqintî kê hene, çi derdê kê hene, Çi deynê kê hene Xwedê Teala ser we giyan rake înşallah bi îzna Xwedê Teala. Ser me we giyan sivik bike, musîbet û belan ser me rake me ser riya heq şaş neke. Dibê Innallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Xwedê Teala ku musîbet û bela ser miletekî de hat ser wan ra nake heta ku ewna xwe çê dikin. Musîbet û bela vî zemanî pir bûne. Musîbet û bela Pir bûne însan ke gor ku Xwedê Tealan dixwaze bimeşê ku Xwedê Tealan heta ser wî sivik bike tiştan ser wî rake. Teqsîrê me îbadetê Xwedê Tealan de pir bin. Lazim em bi xwe bihisin, binêrin ka teqsîrê me çi ye di nimê de, di rojê de, di Quranê de, di duayan re birê xwe yê misilman gişkî. Birê me misilman gişkî, însan gişkî hê rê şaş tê, cîran e, heval e, dost e. Ehmed bin Henbel got, Rehma Xwedê Teala lê be. Got, Heger cîranê min nimê neke got ez ditirsim Xwedê Teala rê qiyametê bê va cîranê te çira nimê nekir. Va dost te nimê nake got ez ditirsim ji min pirs ke bê çira te pê re negot. Dibê a xoce jî azan e. Xoce azanê ban dike. Î hat hat î nat nat. A însên jî însan nesîhetê bike Wed'u ila rabbike wed'u ila sebîlî rabbike bil hikmeti wel mew'izetil hesene. Dê bane rê Xwedê Teala rabene milet ke bi hikmet, bi şûrê xweş, bi nesîhetê xweş bîna ku Pêxember aleyhî selatu weselam bîna Pêxember aleyhî selatu weselam dikirî ku heger pê Xwedê Teala bi hebîbê xwe Muhammed sallallahu aleyhî weselam re got û ku heger ti şûr işk bayî, zimanê te yê işk ba, exlaqê te yê ney rind ba kesî ji te hez nadikir. Feîrî Pêxember aleyhî selatu weselam re here de'wê here yanî kê de'wê Xwedê Tealan bikê. Û rê Xwedê Tealan jî zor e, ne qolay e, ne bi gulanên rêxistî ye. Kê çetinî ilim hebe, zorbûn ilim hebe. Fe Xwedê Teala me îne ser vê riya heq şaş neke înşeallah. Gor Quranê û sinetê here ji me qebûl bikê îxlas. Îxlas qismetê me kê pir birê me hene yazmiş dikim tirkî tirkiya min jî zeyîf e. Xwedê Teala ji giyan razî bê berê me got got tiştek sualek hebû fetwak hebû got dixwazin bi tirkî ji me re yazmiş ke em ê tercüme bikin cewabê bidine înşeallah. Xwedê Teala ji giyan razî bê. Wela em hez dikin vegerîn bes yazî fehm dikin tirkiya me zor e tişkî. Xwedê ji wî razî bê înşeallah. Kurmancî dibêjime bes Erebçe em hedîs û Quranê dibêjine înşallah. Pêxember aleyhî selatu weselam heta dibê ku yanî î seqentî xwe bûn, î derd û hem û xwe pir bûn. Divê bîna Seyîdna Yûnis ku wextê zikê Hûd da got La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Va zikra subhaneke Allahumma ve bihamdik. Ew subhanallahî ve bihamdîhî va zikra subhanallahî ve bihamdîhî. Va zikra heman, derdan, Siqintiyan gî radike înşaallah. Çi siqintî ser îsên de hatibe, deyn bê, Çi siqintî bê înşeallah Xwedê Teala radikê. Dibê Xwedê Teala dibêje di wê sûretê de dîsa dibê ku heger Yûnus aleyhisselam neyî ji bo ehlî tesbîhê ba îhan dibê subhanallahî we bihemdî subhanallah inu tu Xwedê nezzeh dikî inu ya Rabî ti kêmayî te tune ne. Ku heger dibê neyî wergeva wê zikî hûta bima û masî de bima heta rê qiyametê. Heta ayeteke din e Xwedê Teala dibêje Ve inna lena'lemu ennehu yadîqu sadruke bima yeqûlûn Ey Muhammed aleyhî selatu weselam em zanine pir bi te çetin e di hindirî te de pir çetin e ino va mileta yanî zulmê li te dikê zorê li te dikê şorê ku dibêjin davine te fesebbih bihemdî rabbik tesbîhan ji Rebbî xwe re bike wê va siqintî di hindirî te de gê herê. Siqintî me giyan hene ji min de bigire gişkiyan. Ji to em ji vê siqintê derkevin, Subhanallahî we bihemdihî vî zikrî bêjin pir. Subhanallahî we bihemdihî. Subhanallahî we bihemdî got royekane sedî bêje, di sidî bêje, pênc sidî bi çi qasî pir bêjî werga faydeyê xwe pir e înşeallah. Fe Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşeallah. Ji giyan razî bê. Got Got Xwedê Teala ji me giyan razî bê înşeallah em gor Quranê û sinetê herin em jî va vîdeo got bela dikin û miletî gul me gudarî dike û got dişinê ji hevalê xwe re jî Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike îxlasê nesîbê me ke. Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşallah. Ehem a tişta pir e ser gîr re ino îxlas di karê îsên de hebe. Îsên çi emel kir bû rizayê Xwedê Teala bê. Ku ne sebî rizabûnê Xwedê Teala bê ku qasî çiyan û ti çi qas bikî boş e li cem Xwedê Teala boş da rê. A tişta önemlî ser giyan re însan îxlas di karê îsên de hebe ino sebî rizabûnî Xwedê Teala bê ne sebî milet bê ne sebî dinyayê bê. Dinya ku çiqas ew bê wê her rê. Pere ji dar in dinya ji dar rê bes emel dîbnê. Ku heger emel jî îxlas bê pê te re bimînê heta rê qiyametê. Xwedê Teala va îmamê mezin e razî bê Ehmed bin Henbel, Îmam Ebû Henîfe, Îmam Şafî, Îmam Malik viqas hezar sal mîna gotî pê wan re ne zikrî wan maye heta rê qiyametê. Ew ey însanekî salih zikrî wan dimîne heta rê qiyametê çira li enno mabînê wan û Xwedê Teala de tiştek hebû. Mabênê wan û Xwedê Teala sirrek hebû. Ew sirra jî îxlas bû, ino emelê xwe gişkî sebî rizabûnê Xwedê Teala dikirin. De'wê Xwedê Teala sebî xatirî ino Xwedê ji wanî razî bê. Însê jî got çi emel kir, ino bes sebî xatirî ya Rebî tu razî bibî bes. Nimê te, rocê te, îbadetê te, de'wê te. De'wê te dikî, çi dikarî dikî, ino ya Rebî sebî rizabûnê te, sebî rizabûnê te tenê. Pê tu ji min razî bî bes. Heta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam va tişta dûm dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam. Fe Xwedê Tealan vê cumata me înşeallah ya Rebî em top bûn sebî rizabûna te. Ya Rebî me va çêkir sebî xatirî tu ji me razî bibî. Ino va şeva me îhya kir bi zikrî te Ku heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje di hedîseke dibê ew miletî ku tûb û sebî zikrî Xwedê Tealan. Melaîke li dor wan kom dibin. Rehmet ser wan de dibare, wextî gî diterikîn û darin dê ya Rebbî Xwedê Teala dê min gunê van gî af kirin. Heta dibêje melaîke dibêjin di hedîsê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje melaîke dibê ya Rebbî filan kes îşê xwe tune bû. Di vir re derbas bû ew jî kete nêvana ne sebî guhdarî kê ji xwe îşê xwe bi yekê hebû dibê va mileta sebî xatirî wî miletî ez ê giyan af dikim. Fe Xwedê Teala me jî bike ehlê zikrê Xwedê Tealan. Ew cumatê ku kom dibin sebî xatirî Xwedê Tealan wextê radibin jî diterikîn wê cumatê Xwedê Teala dibê rabna ser xwe min gunê wê gişkî af kirin. Fe Xwedê Teala gunê me giyan af û mexfîret bike. Em jî ji hev re deam bikin înşaallah irqçilik di dilî me de tune bê, birê me yî misilman bê, ji kê derkê bira bê, însan ji hev hez bike sebî xatirî Xwedê Tealan, le'no rê qiyametê îhanê sî erşî Xwedê Tealan de ne, îhane bûy Xwedê ji hev hez kirî. Fe ya Rabbî çi nisaxî dilan de hê, tu wê nisaxî ji dilî me derxî. Unsuriye em dibê irqçilik. Û tiştî neyrind, tiştî ku xerab ku Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye irqçilik bin nigê min de ye. Bî filanî kurmanc e, filanî ereb e, filanî tirk e, got bin nigê min de Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje. Î werga tê de hebe ewa ne ji dînî îslametê ew ne ji dînî Muhammed aleyhîsselatu weselam e. Pêxember pir sebî xatirê wan diqeheriya digot filanî kesk e, filanî reş e, filanî bîvan e. Ino her yekî tu bi dereke de girêdî, madam gişkî dibê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah lazim va tişta dilî me de tune bê. Fe Xwedê Teala ji we giyan razî bê. Wa aleykum selam wa rahmetullahi wa berekatuh. Fe Xwedê Teala ji me giyan razî bê înşeallah emelê me giyan ji me qebûl bike û gunê me giyan af û mexfîret bike. Me bike ew însanê ku gor Quranê û sinetê de rê. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.